Hezîranê ye roja mülteciyan, roja koçberan, penaberan, muhaciran. Li ser dinyayê 65 milyon însan koçber in ji ber şer û pevçûn, talankirin û wêrankirinê mal û milkê xwe, her tiştê xwe berdane û bûne koçber. Yên ku derdikevin ji welatê xwe rastê bobelat û faciayên mezin jî tên. Dinya tim sêr dike, bi tenê temaşe dike û ji bo koçberan, ji bo penaberan tu tiştek jî nekiriye heta niha, bi taybetî lîderên dinyayê, ew dewletên mezin. Ew dewletên ku behsa demokrasiyê, heq hiqûqê, mafê koçber û penaberan dikin. Belavê dinyayê bûne, bêçare ne, bê welat, bê war û bêkes û bêxwedî ne. Li Tirkiyeyê 4 milyon însan nêzê 4 milyon însan koçber in. Înşallah temenniya me jî ew e ku ev xirabiya ku li dinyayê dewam dike, ev şer û kuştin û talankirin û wêrankirin bila bi dawî bibe, aştiyeke, xweşiyeke, qenciyeke, başiyeke, silheke welê çêbibe li dinyayê, li Rojhilata Navîn bi taybetî jî û bila tu kes, tu însanek, tu zarokek, tu pîrekek, tu zilameke nebe koçber, nebe penaber. Em wiha dua dikin di van rojên xêr û bereket de. Pekî sibê di eynî saetê de em ê dîsa li pêşberî we bin. Heya sibê bînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we roja bi xêr. Karwan karwanê penaberî Ronahî li wan bûye tarî Bi derd û kul û keder digirî Nizanim saxî yan jî mirî. Penaberim penaber Wek koçeran der bi der Welat welat digerim Bûme wek teyrek bê per Heywax li min, heywax li min Heywax li min penaberim Heywax li min, heywax li min Penaber û koçer im. Heywax li min, heywax li min, heywax li min penaber im. Heywax li min, heywax li min penaber û koçer im. Karwan karwanê kul û derdan Dev ji mal û milkê xwe berdan Digerin wek koçeran der bi der Rih û can û mal û milk li ser dan Penaber im penaber Wek koçeran der bi der Welat welat digerim Bûme wek teyrek bê per Heywax li min, heywax li min, heywax li min penaber im. Heywax li min, heywax li min penaber û koçer im. Heywax li min, heywax li min, heywax li min penaber im. Heywax li min.